Heştemîn Kernevala Duhok bi çendîn çalakiyan hat encamdan. Derbasbûna 53 salan li ser parêzgehbûna Duhokê ya ku li sala 1969 bûye parêzgeh, ev roje bi kernevalek cemawerî li Duhokê tê saxkirin. Xwedê ez li kampê difiroşim. Ez laciya Sûrî me. Ez li Sûrî elimî me vî karî. Ji dayika xwe elimim ez spasiya dayika xwe dikim. Ino ez eliman me vî karî û ez gelekî hij vî karî dikim. Ez xwazim meşrûeyê xwe fereh bikim. Yanî dikanekî vekim, tiştekî vekim. Ez ji xwe li vê xirada çê bikim, bikim tê de bifiroşim. Rêveberî û kesanên xwedan behre berhem û şiyanên xwe di vê kernavalê de berçav kiribûn bo cemawerê Duhokê. Baştirîn hingvîn li ser rûyê erdî hingvînê Kurdistanê ye. Me yê ceribandiye ev hingvîne li Fransa, Libnan, Sûriyê û li gelek cihê dî. Yê ji pilê têkê derketî. Ev hengevanê me jî maşallah çavê Xwedê lê bitin, zîrek in, desthel in, genc in. Ev sala cudahiyek hebû ji salên derbasbûyî. Ew jî gelek birgên hunerî û werzişî û berhemînanê ji hunerên cuda cuda di vê kernavalê de tatin encamdan. Cudahiya ev sala digel salên borî, salên borî kordosên tirimbêla hatine ava çêkirin û cadeyên Duhokê hatin qesta senterê kernaval dikir. Ev sala em heviya cudahiyekê bikin çunke Renge gelek qerebalaxî jî dixiste cada wan Kurdusa. Bo ev sale me ferzanî yanî wek ku kernevalî de wek ku bazarekî hevîtin. Yanî tu dibînî li vê parkê me ya dîzayn kirî û her layek bo berhemekî, bo rêveberiyekî, bo grûpekî hatiye terxankirin ku berhemê xwe nîşan biden. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.